Li Tirkiye'de kolananda nerinin gelu nerinin siyaset mevana jevudun gelek durun. Baweriya gel bi siyasete lukiye nemaye. Ve eki dema de kolanın Ankara'da lekolin dikin gel bi awayeki ditbari nişand de. Dibi Ali da halki Ankara dema hestu ramanen xwe bilêvdikin dibêjin Tirkiye de rewşeka xirab daye û baweriya me nîne ku piştî hilbijartinê gorankariyek bibe. İsmim Necla Özmen. Navê Necla Özmen'e derbarê hilbijartinan de tew tiştekî nafikrim. Yên li serê me bo gel nafikirin tenê bêrîka xwe difikirim. Ez ji desthilatdariya an niha tew ne kêfxweşim. Yên li serê me ne berpirsiyariyên xwe yên bo gel qet bi cih naynin. Herkesi xwe didin hîskirin. Ciwan jî bi şêwazekê dibin qeyrana aboriyê danê. Ömer Keser bi xwe xwendekareke lê rewşa Tirkiye baş nabîne. Ben üniversite öğrencisiyim. Ez li zankuyê xwendevanim. Di hişê min de aniha partiyek tune ku dengê xwe bideme. Ya rastî baweriya min tune ku welatê me di dahatû da ber bi başiyê ve biçe. Kî tê desalatê bilabe. Li gorî nêrîna min hiç kesek wê gaveke erênî neavêje. Hin kes ji desthilatiyê memnûn nebin jî hin kesên din jî li gorî dilê xwe dibînin. Alîgirê Partiya Desthilatiyê AKP Yüksel Soygur dibe heke Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan nebe ev welat jî wê ji dest biçe. Tayyip babamdan çok memnunum. Ji bavê xwe Tayyip pir memnûnim. Xwedê ji wî razî be. Xwedê karûbarê wî raz bike. Lê feqîran jî ew xwedî derdikeve. Heke ew nebe dewleta me wê jî dest biçe. Li Tirkiye qayrana aborî mijara serekê ye. Li ber vê jî ana hilbijardin çiqas di rojê vê dabe jî bala hemwaletiyên Tirkiye li ser qayran û aboriya Tirkiye ye. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.